Temaşevanên hêja hindek wêne hene di serê gelê Sûrî de man û ne bawer e ku werin jibîrkirin yan jî ji bîra kesî biçe. Bi taybet kêliya tomarkirin û belavkirina wê. Hûn vî rûspiyê durzî dibînin. Wêneyê wî û dîmenê wî li medya dijîtal li ser hemû dezgehên ragihandinê hat belavkirin. Di dema çekdarên bi ser hikûmeta veguhêz a Sûriyê derbasî Siweydayê dibin û diçin gundî wî, simbêlê wî jê dikin, kur dikin, wekî heqaret û biçûkxistinê li hemberî wî bi kar tînin û dîmenê wî belav dikin. Ev bû sersebeb ku êdî Şêx Murhic Şahîn ku navî wî temenê wî 80 sal e nema ji mala xwe derkeve. Ji ber li cem Durziyan ev îhanet û heqareteke mezin e. Ew di wî halî de hiştin û çûn ew di mala wî de hiştin. Êdî ew jî nema ji malê derket. Piştî ku ev çekdar êdî derbasî nava gundan dibin, ew jî ji malê dernakeve. Di wir de dimîne. Texmîn dike ku dibe temenê wî yê 80 salî bibe rêgir ku ev çekdarên han îşê xwe jê bînin yan wî bikujin. Lê li gor agahiyên ku hatin belavkirin ku bê serûber xelk di wî gundî de kuştin, ew jî di nava wan de bû. Ev yek ji wan bûyeran e û yek ji wan sûcan e ku li Siweydayê pêk hatiye. Dibe ku ev li pêş çavê her kesî çêbûye û her kes bi çîroka wê hisiyaye, lê belê bi dehan sûc û kuştin li Siweydayê çêbûne, vê gavê kes nizane bê çawa û bi çi rengî û kî ne. Ji ber înternet vê gavê li Siweydayê bi giştî qut kirine û ti kes nikare xwe bigihîne agahiyekê yan jî nikare peywendiyê li gel xelkên wê deverê bike. Bi rastî jî Siweyda di nava metirsiya qirkirineke mezin de ye ku bi rengekî mezhebperest nêzîkî xelkê wê deverê dibin û wan dikujin, ev jî nimûneyeke bînernêja ku hema bêje Wijdana hemû gelên Sûriyê hejand ji bilî kesên ku ew kuştin yan jî piştgiriya wan kirin.